Pılınk welat, bila Kurdî be, bila ya dagirkeran be. Hevkariya Malbata Barzanî ya bi dewleta Tirk re li dijî tevgera azadiya Kurdistanê ji sala 1982 û vir ve berdewam dike. Her çend gelek niştimanperwer bi hestên niştimanî di nav de şehîd bibin jî pêdeke piranî ji aliyê vê malbatê ve tê rêvebirin. Heta mirov hemû Malbata Barzanî jî bêje rast nabe. Ji ber ku em dizanin gelek kes ji eşîra Barzanî û heta Malbata Barzanî li dijî vê hevkariya bi dewleta Tirk, Îran û giştî hevkariya bi dagirkerên Kurdistanê re ne. Ev rewşa hevkariya bi dewleta Tirk re li xeteriyên mezin derdixe holê. Di vir de divê em mijara dewleta Tirk cuda û hevkarên di nava Malbata Barzanî de cuda bigirin dest. Ya yekemîn naskirina dewleta Tirkê. Dewleta Tirk li ser rûyê cîhanê heta di dîroka cîhanê de jî dewleteke ku ji hin aliyan ve mînakên wê tune ye. Ya yekemîn dijminatiya dewleta Tirk a bi Kurdan re ji dijminatiyê wê de tir e. Tahammûla wê li hemberî Kurdan sıfır e. Mînak dema ku di Nîsana sala 2019 de li zanîngeheke Japonyayê dersên Kurdî bihatine dayîn, Wezareta Karên Derve ya Tirkiyeyê bi daxuyaniyekê nerazîbû nîşan dabû. Ev mînak bi tena serê xwe jî têra aşkerakirina rewşê dike. Yanî weke mübaleğe were dîtin jî ger Kurd li ser heyvê yan Marsê jî destketiyekê bi dest bixin wê dewleta Tirk müdaxale bike. Ji bo dewleta Tirk, Kurd paçê sor êlî pêşiya gaye. Peyva Kurd, hebûna Kurd, zimanê Kurdî û hemû tiştê ku bi Kurdî dest pê dikin. Loma li ser bingehê rastiyeke ew çend aşkera nêzîkatiyên bi niyeta baş an jî bi armanca xapandinê yên ji rastiyê dûr ên weke Nêçîrvan, Mesrûr yan jî Mesûd Barzanî ji bo dîplomasiyê li Tirkiyeyê ne. Têkiliyên heyî ji bo parastina destkeftiyên Başûrê Kurdistanê derewek mezin e. Piranî argûmanên niyetbaş ên vê hevkariyê dixwazin mafdar derxînin bi vî rengî ne. Qenebe bila li dîmen û wêneyan binêrin. Serokê Herêma Kurdistanê bi sifata serokwezîrekî yanî dewletekê Mesrûr Barzanî diçe bi Serokkomarê Tirk Erdogan re hevdîtinê dike li rêza werger, tercüman û serokê îstixbarata Tirk re li heman qoltixê rûdine. Ger protokol ev be, Mesrûr Barzanî weke sefîrekî Erdogan xuya dike. Ji xwe hewce nake ku mirov bêje tu saziyekê dewletê yan jî çapemeniya dewletê heta niha ji bo Herêma Kurdistanê peyva Kurdistan bikar neaniye ji bo wir dibêjin Bakurê Iraqê. Ya duyemîn rastiya hebûna dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê ye. Ev dagirkeriye û tu argûment nikarin vê rastiyê çewt bikin. Her çend dewleta Tirk bi argûmentasyona hebûna pekekê nîşan bide jî Qibris li ber çawa ye. Ev dewlet devereke têkevê dernakeve û derneketiye. Sêva sor îdeolojiya aktif a vê dewletê ye. Sêva sor yanî ji bo dagirkirinê sînor tune. Ya duyemîn mijara kesên di nava Malbata Barzanî de hevkariyê bi dewleta Tirk re dikin. Ev çi serokatiya herêmê ye? Serokê hikûmetê ye ku weke wezîrên dewletên dagirkerên Kurdistanê diaxivin. Xapînoka mezin jî kincên wan al û navê Kurdistanê ye. Belê, Kurd bi hezaran salan ji bêdewletiyê naliyan e. Bêdewlet, bê serok û bê rêber mane. Ev birçîbûn hema bila bi navê Kurdî be, bi ala Kurdî be, çawa dibe bila bibe be wê dijminatiya herî mezin li xwe bike. Ev nêzîkatî dibe ku niyeta wê baş jî be, lê ev mêtihkirin û pesindayîna dijminê xwe ye. Bêguman derdorek heye ku pêdeke û Malbata Barzanî weke parêzvan tekoşerên ji bo avakirina dewleteke Kurdî dibînin. Lê encam wisa bûye ku dewleteke qaşlê wê Kurd hundirê wê Tirk e. Çima naverok Tirk ji ber ku çanda serdest a li vir a Tirkan e. Fîrmayên hemû Başûr xistine destê xwe. Rêzefîlmên Tirkî, çanda Tirkî, berhemên Tirkî. Heta ev derdor bawer dikin ku Malbata Barzanî dixwaze Kurdistanê ava bike û têkiliyên xwe bi dewleta Tirk re loma nerm dikin û dewleta Tirk jî bi demêra wê destûra avabûna Kurdistanê bide. Ev niyeteke ku hemû girêdanê xwe bi rastî re qutkirine. Bila ev derdor bi rastî jî çend deqeyan rasteqîn bifikirin û xiyal bikin. Ger tevgera azadiya Kurdistanê, gerîlla û pêşengên wê ji holê hatin rakirin. Wê dewleta Tirk çi bike? Xeyal bikin.
Ve ev devlet çi bike? Gelo wê ji malbata Barzanî re bêje temam karê me qediya em ê leşkerên xwe bigirin û herin. Bi 10 sala ye qazeqaza vê dewletê ye doza Kerkûk û Musulê dikin. Tirk sînorê mîsaka millî dixwazin. Yani Kerkûk û Musulê dixwazin. Vê jî veşartî nakin. Ji bo vê hewce nake mirov Tirkî zanibe. Xeyala dewleta Tirk ne tenê Kerkûk û Musulê. Loma ji bo ku sed saleke din ji destê Kurdan neçe, Kurd divê bi hişyarî tevbigerin. Yên dewletê bixwazin, divê li dijî dagirkeriyê bin. Yên li dijî dagirkeriyê nebin, çawa dibin welatperwer? Çawa dibin Kurdistanî? Çawa dikarin bêjin em Kurdin?